Wekî ez têgihîştimiyê ku mobala xwedayî Ereban û kesnê din ve pir pesnên Kurdan didin. Dibêjin Kurd baş in, qenc in, mêr in, mêrxwaz in, dadperwer in, dadmend in. Erê. Ê bi xwe Kurd jî wisa ne, lê xwestekê wana ji wê pesnê pir ku serî Kurdan zêde mezin dikin, xwestek çi ye ji wê pesnê? Xwestekê xwe ku te benj bike, ku te ku tu bihêlê tu ji wana şerm bike, tu ji wana fedî bike, ji wan fey bike, yanê wan got çi, çi kir, çi nekir, tu ê ker tê yolkê. Xêr e ji ber ku serî te mezin kiriye, ji ber ku pesnê te dide. Ê wê serî serî mezinkirin wê pesnê doyî te jî wê yeko dihêlê ku tu li ser şoştî wana û ser neboşî wana huskut bibê. Erê. Îcar wek ez têgihîştim yê neyarên me û bi taybetî ereb yanê pir pesnê me didin lê xwestekê wana ji wê pesnê ku me benj bikin, me bindest bikin. Kesî ku were benjkirin ji kesî din re teslîm dibe. Er îcar xwestekê pesnê wan e ku me benj bikin. Îcar bilo pesnê te bidin lê bilo tu ji wan jêhatîtir bê û pêşketîtir bê. Bi bencî wan û bi pesnî wan neyê xapandin. Û ji wan jî fey meke.